Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. De haqqi zekat, sadaka ve khirade maalin Kur'an'ı. Gelin müminan, malin xwe dirêya Xwedê de xerc bikin. Xwe bi destên xwe navêjin xeterê û di her hal û karên xwe de qenciye bikin. Bêşîk Xwedê ji qencîkaran hez dike. Ey evê bawerî bi Xwedê anîne. Beriya hatina wê rojê ku tê de danûstandin, dostî û mehderî tune ji wî rizqê medayê we dirêya Xwedê de xerc bikin. Rewşa wanên ku malên xwe dirêya Xwedê de xerc dikin, wekî rewşa libek tov e ku heft simbil jê şîn dibin. Di her simbilekê de jî sed lib hene. Xwedê ji bo kesên ku bi vê qad bi qad zêde didewan. Xwedê bi kerema xwe berfireh, zana ye. Evên ku malê xwe dirêya Xwedê de didin û piştî dayînê jî minnetê nekin û eziyetê nedin, ji bo wan roja qîyametê li ba Xwedayê wan xelat heye. Ji bo wan tirs tune, ew xemgîn jî nabin. Gotinekê xweş û lêborîn ji dayîna xêrekî ku li dû wê eziyet hebe çêtir e. Xwedê dewlemend e, helîm e. Hûn her çi xêrê bidin, ew ji bo we ye. Hûn ê feyda wî bibînin û hûn çi xêrê bidin bila bes ji bo Xweda be. Hûn bi qesta xêrê çi bidin, xelata wî bê kêmasî êbgîje we û qet neheqî li we nayê kirin. Bila hinek ji sedaqeyên we ji bo wan feqîrên ku xwe dane rêya Xwedê û nikarin ji bo bazîrganiyê li ser erdê bigerin. Yê ku bi rewşa wan nizane, ji ber pakdêriya nexwastina wan dibêje qê ew zengînin. Tu wan bi wecihê wan nas dikî, ew ji mirovan tiştekî naxwazin. Hûn di rêya Xwedê de çi xerc bikin, Xwedê pê dizane. Evên ku malê xwe bi şev û roj, bi dizî û beşkere didin, ji bo wan li ba Xwedayê wan xelata wan heye û li ser wan tu tirstine û ew xemgîn jî nabin. Evên ku Xwedê jomerdiya xwe daye wan ku tê de timatî dikin, bila zen nekin ku ew ji wan re xêr e, belkî ew ji wan re şer e. Tişta wan pê timatî dikir, ê roja qîyametê bibe toqek û bikeve stûyê wan. Mîrasa asîman û erdê digîje Xweda û Xweda bi kirinên we baş dizane. Ey gelê bawermendan! Bêguman zafên ji xemam û rahîban malê însanan bi sextekarî dixwin û rêya Xwedê li ber mirovan digirin, kesên zêr û zîv dicivînin û di rêya Xwedê de belav nakin, mîzgîniya ezabeka bi êş bide wana. Evên ku Xweda ji comerdiya xwe daye wan ku tê de timatî dikin, bila zen nekin ku ew ji wan re xêr e, belkî ew ji wan re şer e. Tişta wan pê timatî dikir, ê roja qîyametê bibe toqek û bikeve stûyê wan. Mîrasa asîman û erdê digîje Xweda, Xweda bi kirinên we baş dizane. Ey gelî bawermendan! Bêşek